Mecbur vî camêrê mane pekî de erebiya dernetketin. Bele. Hemed Seîd di îlkokul heta pêncê hingî wî wextî bêşincî sinfê li Zinarexê gundê Zinarexê xwend. Piştre çû Hezexê Yîboyê ortaokul xwend. Piştî orta xilas kir yanî di ortayê de dawa îslamê nas kir. Heval ji xwe re dîtin. Gelek însanê ku bi navê Xilasiya Xayînê Kurdistanê neyartî bare kirin di mektebê de orûm çêkirin qarşê wa de. Yanî wa dixwestin ku ji dawa wana wisa yanî dûr bikin. Feqet va însana ji dawa xwe waz geçmiş nebûn heta keta ji ortayê xilas kirin. Orta lîsa Anadolu Lisesi ji Diyarbakir jê re derket. Dîsa ji bo xatirê dawa Îslamê ji Hezexê terka hevalê xwe nekir, terka arqadaşê xwe nekir, got ez ê li vê derê bim. Normal çû Anadolu Lise yanî li wê de dewam kir heta sinfê sonê di Hezexê sinfê lîsa son sinf bû. Li wê de bi destê xayînê Kurdistanê şehîd kirin. Yanî pis û li pêşiyê danîn şehîd kirin. Heme Seîd di wê esna ku di di notê di heza doxsanê de îlk şehîdê Îslamê ewil Hezexê de yanî wexta ku şehîd kirin ew jî biribûne hastanê ew jî ya eqrebayê me jî têne cem dibêjin wala biraziyê te îşkira kurkê me yê mezin re dibêjin dibên deketiya bi vî şiklî eqrebayê me têne gund. Ez jî ne li mal bûm ez li Midyadê bûm. Ev qom wa cenaze re ez hatim min got em ê herin Hezexê ser ziyaretê em ê Mala Sebrî û Xeyriya em ê defin bikin ser ziyaretê min mecda çavê xwe min gera Heme Seîd min nedî. Qasê qederekê weke nîv saetekê mûlo man min mecda ji wa çola ve ji çolê ve hat. Yanî çaxê ku Heme Seîd cenazeyê wilo qûnva cenaze dît li gund bû tehemûla wî ne hew xwe girt di çolê re hezrê 20 kîlometre 15 20 kîlometre bi linga ji wê dê qista Hezexê kiriye hatiye ser cenaze ziyaretê min got ma tu li ku derê bûyî got wela ez çûbûm ez bi vî şiklê ez birime malê ez nema tême me jî ne bi fiêla tên dixwestin ku wa eqrebayê me dixwestin ku wa wî ji dawa îslamê dûr bikin anîne mal feqet kesek biya kesekî nekiriye xwe ji dawa îslamê Hîç gavekê jî kêm nehiştiye. Yanî dewam lê jî Ehmed Seîd însanekî wilo beşaş bû, bi hevala re, bi arqadaşa re, bi her kesî re arqadaşî dikir. Dawa Îslamê ji wan re digot. Digot rêka baş me dîtiye, ê ku ji bo xwe vê rê bigirê înşallah xilasî di Îslamê de ye. Xilasî va tiştê ev tiştê dîtî re dawê batil wê herin. Yanî Ehmed Seîd însanekî wilo gir bû, boya wî ne Metrek ku 80 santîn belkî fazlatir jî yanî 80 85 jî dirêj bû. Maşallah yanî weke eshabekî bû. Yanî wilo biçûkayê xwe ve jî fedakariya ku wilo dikir û çavî ji kesî netişkest. Yanî her tilo mesela tehdîtê ku ji zalima ji xayîna ve dihatin me ji me re dihatin digot wê Ehmed Seîd bikujin dihatin. Digotin me digot win bikujin. Me digot ke ma kê birayê xwe kuştiye. Weke yanî tiştê wilo hatine kirin jî weke Nisêbînê Mihemed Elî bavê îna bi destê bavê xwe hate şehîdkirin. Yanî va mişrika eynî taktîka wan e li hemû derê dinyayê eynî digotin digot herin wir bikujin ehlê xwe bikujin deqina ji îslamê re nebina dost yanî deqina wa ji dawa îslamê dûr bikin. Ya elhemdullah yanî bi va tişte bi va zirta û bi va tehdîta jî Ehmed Seîd nehata yanî ew teklîfê ana qebûl nekirin. Yanî heta mesela Ehmed Seîd gelek dera da îvara ku wê sibî şehîd bê em li cem bûn li cem mala Mala Sebrî li wê derê em ji xwe re me sohbet kir çend arqadaşê dî jî bûn. Radyoka BBC hebû. Radyoya BBC'ê me dihisa me dî Xeber hat ku wela Seydayê Mala Zekî şehîd bûye. Eynî wilo axên hatiye de wela Seyda jî ji me qereha kasibî dora kêj me ye. Yanî û eynî di wê şevê de niyet jî kir rojiya sinetê beriya hatê ya heyva sê meha rojî jî bû. Sibî em hatine malê û pey me re Ehmed Seîd şehîd bû. Yanî. Xwedê Teala însanê layiq Xwedê bike nesîbê her kesî wa însanê ku wilo ew fedakarî dikirin ber dawa Îslamê de. Yanî di wê tarîxê de bawer ke weke çawa muşrikê Mekkehê li ser deriyê misilmanan boyaxa sor danîn û ambargo ser misilmanan dikirin. Di wê tarîxê de misilmanan yanî wilo gelek eziyet û nexweşî ji destê va xayînê Xayînê zalim dîtin û elhemdullah dîsa misilmana ji dawa xwe vaz geçmiş nebûn. Xwedayê Teala zafer da wana. Yanî Xwedayê Teala me ji lingê me sabît bihêle hetanî heta heyata me li ser dinyayê bê. Xwedê Teala me ji hevaltiyê va însanê qenc dûr neke û li wê dinyayê jî me bike cîranê hevdu û me bike cîranê Pêxember sal selam. Teqawetiya wî di hew şehadata xwe de heta ku şehîd nebû vî qay vê dua xwe neda paş û em hîvî ji Xwedê dikirin ku em ti care em ji bîr nakin ji xwe heta em sax în û em jî di riya wî de herin û em jî em heta em li heyatê jî em ji bîr nakin û em jî û Xwedê Teala me jî bide xatirê şehîdê wilo qenc û Xwedayê sîng û berê xwe tev de li rihê xwe canê xwe tev de li Xwedayê heta ku şehîd bû vî qay Di dawa xwe de qewî bû û neda paş jê. Xwedê Teala jê re şîrîn kiribû tiştek ber çavê xwe ya nedikir. Tiştek ber çavê xwe ya nedikir. Ji wê şehîdiyê pê ve nedida ber çavê xwe. Me digot çiqa me digot jî me digot kurê min heta pêşî çûyî jî min digot kurê me me tê qenciyê û me ne tê riya qenc wê tê di riya ku hew jê çêtir hey hingî te digot ser riya qenciyê ez jî ser wê riyê me û hay hay bêhtir wilo di wê riyê de şidihayî bû û giha be nikê tesbîyê misilmanetiyê yê îslamê ji wan re digot û du ev qenc e ev rê qenc e û heme û Qur'ana xwe dixwend û çû dera ku ku heta nas dikir vî qey pey de digeriha û ji xelkê re ji îslamê re ji zaroka sebiya re ji pîra re ji her kesî re jî digot ev dewa îslamê ji wan re digot. Û ez vê dawê heta ez sax im jî ez ji pey vê dawê navegerim yadê hemû poş û betal in. Tiştekî ku em bêjin dinyayê ji wê çêtir nîne. Ji rê hew ji wê çêtir heye, jê şîrîntir heye. Û di nav zor û zehmetiyê de jî dest dibû. Wele belkî di navî du roja qedehek çav dest wa nediket ku vexwin zor û zehmet bû. Cihê wa gelekî zor û zehmet jî dibû û jê netirsa xwe jê nedida paş. Hay hay ku kê ku zirt kiribana û kê çi gotibana jî hîç nedikire serê xwe jî. Hay do ez ji vê riyê çêtir nîne. Ez di riya xwe terk nakim, ez biya kesî nakim. Heta ku şehîd nebû wela terka riya dînê îslamê neda û xwe tê de sist nekir û xwe tê fedayî kir û heta ku ku çû wela bi rojî tê de hate şehîdkirin. Berf li erdê bû, herî bû, berf bû, baran bû û di nav vê berf û baranê li ser cadê xelkê ji xwe re kuşt û hê jî anî me digot hey sax e ji xwe. Ez çûme ser laşê wî min digot ma ez çûme xistexaneyê min digot qey hê nemiriye ji bin nî jî nemiriye weke xwe ye. Min diraşt destê wî min diraşt halo min digot me bi Xwedê heq te min re biştexile. Em ji bîr nakin. Heta em sax in jî em ji bîr nakin û em vî kurî ji bîr nakin.